Plana Kenuya Amerika boşere rextana da şedert keve. Ku nişana we ewa ku hezen taybet ji artêşa Amerîkî bişîne Rojavayê Kurdistanê. Berdevke koşka sipî Josh Earnest da xuyaniya koşandi. Ku de Amerîka pencî leşkerî ji hezen komandoziyên artêşa Amerîkî bişîne Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê. Da ku alîkarî û hevrêziyê bi hezen xwecehî re bikin, bo têkbirina rextana da şe. Li gorî berpirsyarên leşkerî yên Amerîka, ku hejmara vê hêzê nebiçûk e û dê ew ê roleke mezin di şerê rextina Daişê de li ser axê bilîze. Koşka Spî da zanîne ku dê hêza taybet ku ji pispor û şêwermendê leşkerî pêk tê, piştgiriya lojistî û planan bo şerê Daişê bide hêzên kurdî û erebî yên ku şerê rextina terorîst dikin. Her wisa jê derên leşkerî yên Amerîka tekez kirin. Ku hêza taybet ya ku dê derbasî Sûriyê bibe, tu operasyonan li aniyên şer pêk nayînin û bi tenê dê ew ê piştgiriya çekan û planan pêşkêş bike. Ji aliyekî din ve berpirsyarekî koşka spî ragihand, ku dê Amerîka hejmarek zêdetir jî ji firokeyên şer bişîne bingeha encûrlikî ya Bakurê Kurdistanê, da ku beşdarî cenga li dijî Daişê bibin. Tê zanîn ku ev yekemîn car e ku koşka spî biryara ku hêzên leşkerî yên Amerîka derbasî zemîna Sûriyê bike dide. Tevî ku Serokkomarê Amerîkî Barack Obama ta demeke dirêj qebûl nedikir ku duwarê leşkerî de ew derbasî rojhilata navîn bibin. Lê piştî derbasbûna bi hêz ya Rûsya di Sûriyê de, belkî li gorî çavdêran, siyaseta Obama derbarê rojhilata navîn were guhertin.